Divê hemû rojan de bê bîrxistin. Wê rojê hin peyam gihîştibû destê me, siye roj ser derbas bû, lê belê ji bo ku em wan ji bîr nekin, em dîsa bixwînin temaşevanê me çi gotine. Adem Kaplan gotiye, Jin di civakê de ciyekî pir girîng digire, çimkî esasa civakê malbat e, jin malbatê li ser piya dihêle, zarok di destê jinê de şekîl dîstîne, Di civakên dewlemend de jin zehf qîmet in. Niha jinên ku vê xeberê temaşe dikin digel zilamê xwe dibêje ji kerema xwe guh bid Mihemed min e bê çi dibêje. Ger ku hûn dixwazin civaka me pêş ve biçe em ê qedrê jinan bigirin û keçikan bidin xwendin ne di zarokatiyê de bizewicînin gotiye û mamoste Ehmed Demîr jî mesajek ji me re şandiye bi rastî jî gelekî girîng e ew jî Roja jinan pîroz be gotiye digel roja înê divê hêjatî û wekeviya jinan di jiyane de bê dîtin û were pêkanîn, tundiya li ser jinan şermezar dikim, jin xwedî her mafî ye, niha ev jinên ku temaşe dikin digel zilamê xwe, wê rojê min ji mamoste Seyda Cuneyt çardê sibatê min pirsîbû, min gotibû gelo ew jinên ku çardê sibatê wan xort û ciwanan dibînin gul didin hezkiriyên xwe, evîndarên xwe, Min got gelo ew jinên ku ew 10 salên wan 20 salên wan zewicînê 10 zik zarok anînê wê zilamê xwe re nebêjin evê ku nû rabûn û nû ciwan in gula û kulîlka didin jinên xwe lê belê tu heya roja îro ev 20 sal derbas bûyî ser zewacê te gulek jî neda min. Bi rastî jî mamoste Cuneyt jî got divê em gotinên xweş bikin em fedî dikin ku gulan bidin lê belê telefonek hat dayika min ji min got ku ez li ber televîzyonê bûm min ji bavê te re got got lê min e lê min e wa ji te re dibêje ha yanî gelek hem ê ku emir navsere ne û vê meselê bi rastî jî ê ku guhdarî dikin niha dibêjin mêro mêro de guhê xwe bide Mihemed min e bê çi dibêje û dibêje em peyama xwe ya dawî piştî vê yekê em bîr bixin jin rêhevalê mêran in jin geh xwişk in geh dê ne geh met in geh xaltî ne Û her halên din ji de jî jin bi me re ne gotiye temaşevan nêja saet heşta em li vir rûniştin gotina dawî ez ji Melahat re dihêlim ez ji we xatir dixwazim. Belê temaşevanên hêja îro jî em hatin dawiya dengê sibê, sibê di heman saetê de em ê dîsa bi we re bin, bimînin di xêr û xweşiyê de roj baş.